Hevseroke HDP Mithat Sancar û şanda li gel wî bi Partiyên Kurdî re civînek li darxist. Di beşa ku çapemeniye re vekirî birêva çûda balhat kişandin ku HDP deklare kiriye ku beşdarî her du tifaqên heyî nabe û bi hevdîtinên xwe yên ku bi Partiyên Kurdî, bi Partiyên Oposyona Tirkiye û saziyên sivî re dikin de jî hewla lêgerîna tifaqeka nû didin. Hevseroke HDP Mithat Sancar da zanî ku ji xwe bi Partiyên Kurdî re tifaqeka wan heye û ew meseleya tifaqê demkî û li gor serdemekî diyar nafikirin. Sancar ragihand ku mebesta wan ew e ku Partiyên Kurdî di serî de bi Partiyên Oposyonê û saziyên civakî re dixwazin tifaqeka nû çê bikin û li hember polîtîkayên heyî û pergala berê ku êdî nikare bibe bersiva pirsgirêkên civakê rêyên çareseriyan peyda bikin. 15 Ekim aynı zamanda HDP'nin kuruluş yıl dönümü. HDP îro dikeve nehemîn salvegera damezrandina xwe. Temenê me zêde dibe. Lê em naxwazin tenê wek temen, dixwazin bi hêzên demokratîk re guherînên demokratîk bikin û mezin bibin. Mebesta me sazkirina tifaqeke berfireh ya demokratîk e. Ji xwe bi Partiyên Kurdî re tifaqeke me hebû û îro em bi wan partiyan re civîn li dar dixin. Em ê li ser mijarên pêkanîna aştiyê, demokrasiyê ji bo Tirkiyeyê serencamekê nû em çawa dikarin bidin destpêkirin gengeşiyan bikin. Em dixwazin di serî de bi Partiyên Kurdî re û bi hêzên ku ji bo van armancan tê bikuşin re tifaqeke berfireh ya nû çê bikin. Daha ciddileştirelim. Ki kamuoyu, dünya kamuoyu, Türkiye kamuoyu da bize... Hevseroke HDP beşdarî panela ku ji aliyê navenda lêkolînên civakî û siyasiya Dicleyê dîtamê ve hatbûl darxistin jî bû û li ser rewşa Partiyên Oposyonê li Tirkiye û wek Partiyeka Oposyonê HDP jî gotarek pêşkêş kir û bersiva pirsanda. Serokê Rêveberiya Dîtamê Mehmet Vural jî piştî panela li ser Partiyên Oposyonê û HDP ji bo Kurdistan 24 balê kişand ku rexne li ser helwestên Partiyên Oposyonê di meseleya Kurd da zêde ne. Vural balê kişand ku daxwazin ji HDP jî ew in ku zêdetir girîngî bide vê meseleyê û Kurdî û çareseriya meseleya Kurd bike mijara serekî. HDP partiyekî em bibên nîv Kurdiyê rast e. Mesela Kurda çîdikê leberê carcana jî dibe em partiyekî Tirkiyeyînin mümkünü Tirkiyeyî bijî leberê anha bil ser navê Kurda partiyekê dem bibên di meclise tuneyî vayşa jî tabii di meclise de wê çêbibin. Bi rastî siyasetê çêbibin. HDP jî dixwaze vêya meclise de çêke rast e leberê ewlî jî HDP jî gerek xwe ki nûve biguherîne bi Partiyê Kurdî ra Partiyê İnsanê Dina ra bi rastî çıkar diyaloğa frek bike çıkar zêde bike em biyar bendenin. Stratejimizi tekrar anlatsaydım bazı sorular... Hevseroke HDP Mithat Sancar da zanî ku dêj bo tifaka nû hevdîtin û diyalogên nû pêk bînin û li gor diyardeyan jî ji bo xwe nexşereyeka nû diyar bikin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.